Li gorî medyaya nêzîkî Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, çekdarên ser bi Tirkiyê ve, çekdarên opozisyona Sûriyê ne, gundên Gozeliyê, Tewîle, Ximsîn û Til Tewîl gundên Til Temrin topbaran kirine û hewl dane derbasî gundên Til Tewîl û Tewîle bibin. Lê artêşa Sûriyê ji bo yekemîn car ji sala 2019 ve topên giran li dijî çekdaran bi kar anîn û rê li ber wan girtin. Li gundewarê Til Temir serbazekî Sûrî hatiye kuştin û yek jî birîndar bûye. Hêzên Rûsî jî serbazên birîndar birine nexweşxaneyeke meydanê. Encûmena Serbazî ya Til Temir jî ku ser bi Hesedê ve ye dibêje, îro çekdarên ser bi Tirkiyê ve êrişî hejmarek gundên Zirganê kirin, 10 çekdar hatine kuştin. Encûmena Serbazî ya Til Temir got, çekdaran îro êrişî gundên Bûbê, gundekî Zirganê ye kirin û du çekdar li wê derê hatine kuştin. Weke piştgiriyekê ji bo çekdarên serokê berê yê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê Ebû Xewle ku niha li cem Hesedê girtiye û tê mehkemekirin, çekdarên opozisyonê li Til Temir û li Minbicê êrişî bargehên Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, dikin. Hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê ji hemû aliyên şer li Dêrezorê dixwazin ku şer bi dawî bînin û bigihên çareseriyeke aştiyane. Her wiha xwestin ku aramî li navçeyên şer neyê têkdan. Li aliyê din, Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê ragihand ku Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Serokê Serok Eşîretên Ereb li devera Dêrezorê bi navbênkariya Amerîka li hev kirine ku şer raweste û alozî kêm bibin û rê li ber kuştin û birîndarbûna welatiyên sivîl were girtin. Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê li ser hesabê xwe yê Facebookê nivîsandiye ku cîgirê alîkarê Wezîrê Berevaniyê yê Amerîka Ethan Goldrich û Fermandarê Ofîsa Rêveberiya Navxwe General Joel Vorel li bakurê rojhilatê Sûrî bi HSD û MSD û serok eşîretên Erebên Dêrezorê re civiyane. Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê dibêje di civînê de Ew li ser giringiya çareserkirina pirsgirêkên li Dêrezorê û metirsiya destêwerdana aliyên derve li Dêrezorê axifîne. Balyozxaneya Amerîka li Şamê dibêje, Goldrich û Vovell tekezî li ser giringiya hevbeş ya Amerîka bi HSD re kirine di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Operasyona HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk li Dêrezorê di roja xwe ya heştan de berdewam dike û hêzên zêdetir dişîne navçeyê ji bo ku rewşê bixe bin kontrola xwe. HSD çend gund û bajarok li rojhilatê Dêrezorê li ser perava Çemê Furatê weke Cidêdit Egêdat, Dehle, Bisêre, Zîban û Îzbe bi temamî ji destê çekdaran derxistin û xistine bin kontrola xwe. Di heftemîn roja operasyona bicîkirina ewlehiyê ku hêzên HSD bi piştevaniya Hevpeymaniya Navdewletî li parêzgeha Dêrezorê encam didin, HSD hêzên zêde dişîne navçeyê, Ji bo kontrolkirina rewşê û derxistina hin bajarok û gundan ji destê çekdarên ser bi Ebû Xewla ve. Hêzên HSD'ê çend gund û bajarok li rojhilatê Dêrezorê li ser xêza peravên Çemê Feratê wekî Cidêdet Egêdat, Dehle, Bisêra, Zîban û Izbe kontrol kirine. Medyakar û çalakvanên meydanî li gel hêzên HSD'ê dîmenên hin bajarok û gundên ku HSD'ê kontrol kirine belav kirine. Hezî beldet El-Bisêra. Ev bajarokê Bisêrê ye, li jêr kontrola hêzên HSD'ê ye. Piştî rizgarkirina wê ji destê milîsên Newaf el-Beşîr û çeteyên Îranê ku derbasî rojhilatê Çemê Firatê bûbûn û piştî paqijkirina wê ji tawankaran û kesên ku ji aliyê Hesedê ve daxwazkirî bûn. Em niha li navçeya Îzbê ne, li bazara Îzbê ne û ev qehremanên Hesedê ne piştî rizgarkirina gund ji tawankar û deryasayiyan. هاي غرفة الكلور انكسر الباب. Piştî kontrolkirina hin gund û bajarokan, dîmenên hin saziyên xizmetguzarî wekî vê wêzgeha ava Zîbanê hatine belavkirin ku tê der diyar dibe çekdarên ser bi Ebû Xewla ve ew têk dane û talan kirine. Hisên Omer, Rûdaw.